بەلێ و ئانیا شتی وازاتیە گوهاتی دامەزراندن 28 تەموزێ 2020 ناو چارەعالیەن سیاسی ئەنجومەنە نیشتیمانی کوردی سووریا و ڕێخستنە سووری دیموقراطی تەیار الغەد سەرپرشتیە ئەحمەد جەربە و ئەنجومانە عەرەبی ئالجەزیرە فورات بەڕاستی وەکوون تەف دەزانن نەرینی بە هەر چارەعالیە سیاسی ئێگۆنێزیکی هەبوونە ئیتارە ئاڤاکردن ji bo daxwaza wanê çareserîk siyasî ji bo wedeyê Sûrî ji ber vê yekê evê aniya ştî û azadiyê piştgirîk ji aliyê Amerîkan û Ferensa û hemdewletê Ewropî û muarada Sûrî piştgirî ji ware heye. Wê rûniştinek nêzik di navbera aniya ştî û azadiyê di navbera wefdekî Amerîkî de wê çê bibe di rojê pêşdayê nêzik de. Xalê godvê aniyê de werin mûnaqeşekirin bêguman xalin serekene nەrîna va aliya ew daxwaza va aliya çareserîk siyasî ji bo wedeyê Sûrî li gorî muqereratê Cinêv biryara 22/5/4 ji bo hûn tev dizanin giringiya rojhilatî Çemê Fûrat giringiyeke wê ya taybet heye û ev etrafê aniya ştî û azadiyê wek siqlekî wê heye di muadela siyasî de ji bo nûneretiya van etrafê siyasî di menasam û Qahîra de û di komîta destûrî de û di heya danûstandinê de daxwaz dikin çareserîk siyasî ji bo wedeyê Sûrî gorî muqereratê Cinêv biryara 22/5/4 ji ber vê yekê wê rûniştinek çê bibe daxwaz ew armancê vê lîqayê Sûriyek pêşeroj were avakirin Sûriyek teeddudî Sûriyek dîmokratî medenî mafê hemû pêkhatiya tê de cî were û taybet mafê miletê Kurd êgo pêkhatekî serekeye îro ser xaka xwe ya dîrokî destûra Sûrî a paşeroj de.